Ji hemû jinên berxwedêr ên aşiqê azadiyê re. Xwişkên Merîbal 59 sal berê li Komara Domînîkan tekoşîna bê hempa ya li hemberî diktatoriya Trujillo dihate meşandin re pêşengtî kirin. Nehiştin ku ev diktatorî jiyana wan û rêgezên wan teslîm bigirin. Ji gelên wan re dan hînkirin ku di oxira demokrasî û azadiyê de tekoşîna siyasî û rêxistinî bidin meşandin û da naskirin ku divê tu carî pes nekin. Piştî mirina wan î şeş heyv şûn de gelê Domînîk li dawiya diktatoriyê anîn. Xwişkên Merîbal mirina xwe dane ber çavê xwe û ev tekoşîna xwe dane meşandin û gihandin armanca xwe. Îroj li hemû dinyayê bûne perperîkê hêviyê û baweriyê. Ew jinên ku li hemberî diktatoriya faşîst şer kirine, li hemberî bîranîna xwişkên Merîbal ên ku di 25 Mijdara sala 1960 de bi komployê ve hatine qetilkirin û hemû jinên ku jiyana xwe ji bo tekoşîn û azadiyê dana bi rêzdarîn bejna xwe ditewînin, Sarayan, Sêveyan û Hevrînan ew in ku di riya asaletiya xwişkên Merîbal de meşiyana bi minetdarî silav dikin. Em weke jinên Bakur Rojhilatê Sûriyê hemû çalakiyên 25 Mijdarê yên îsal diyarî hevala xwe ya ji aliyên çeteyên girêdayî dewleta Tirk ve hatiye qetilkirin Sekreteriya Giştî ya Partiya Pêşeroja Sûriyê Hevrîn Xelef dikin. Em diyarî hevala xwe ya li hemberî tarîtiya faşîzma dewleta Tirk şer kiriye şervana YPJ Amara Rênas dikin û em diyarî endama Meclisa Edaleta Jin Dayê Eqîde dikin. Van hevalan ji bo gelên Bakur Rojhilatê Sûriyê aşîtîke birûmet, yekîtiya demokratîk û jiyana hevbeş a wekhev pêk anîn. Bi rêgezî awayekî cesûr jiyan kirin, tekoşîn kirin. Ew jî weke Sarayan ên ku li dijî faşîzma 12 Eylûnê berxwedanî kirin. Weke Sêveyan yan li dijî faşîzma Erdogan berxwedan û dîsa weke xwişkên Merîbal ên ku li hemberî diktatoriya Trujillo serî netewandin û berxwedan. Bûn îsbata şoreşa Rojava ya neh salan ku şoreşa jinê ye. Ew bûn qehremanên jiyana birûmet û biratiya gela. Ji bo rûmet û biratiya gelan mirina xwe jî dane ber çavê xwe. Êdî ew sûnda me ne ku em ê teslîmî êrîşkariya dewleta Tirk ya dagirker û Erdoganê faşîst nebin. Ji bo bêranîna wan em ê çalakiyên xwe yê îsal yên 25 Mijdarê bi slogana dagirkerî tundiya bi berxwedaniya hevrînan em ê faşîzmê û dagirkeriyê têk bibin li dar bixin. Di tekoşîna şoreşa neh salan de dijminê herî mezin ê gelên Bakur Rojhilatê Sûriyê Daîş bi xwe bû. Piştevaniya herî mezin ên Daîşê diktatoriya faşîstî Erdogan bû. Ev êrîşên ku nehê cotmeha 2019 li ser xaka me hatiye destpêkirin hemleya nû ya îtîfaqa qirêt a dijî şoreşê ye. Armanca wan ew e ku şerê tundiya herî mezin îfade dike li ser axa me bidin berdewamkirin. Ev neh salin ev neh salên herî dawî tê de jiyan dikin baş dizanin ku faşîzm dagirkerî û şer tundiya rêxistinkirî ya ku li ser giştî gelan û jinan didin ferzkirin. Ew jinên ku bi tundiya şexsî re rûbirû dibînin berhemên zihniyeta faşîst in û berhemên ev tundiya rêxistinkirî ye. Encama van tundiyan yên hatine rêxistinkirin koçkirin, guhertina demografî, hilweşîna ekolojî, bêkarî, krîza aborî, xesipkirina mafên tenduristî û perwerdê û gelek îhlalên mafên mirovî îfade dikin. Îroj her cûreyên tundiyê di her kêliyên jiyana xwe de em jiyan dikin. Bi tekoşîneke bêhempa ve em ber xwe didin. Li ser axa Bakur Rojhilatê Sûriyê li hemberî şoreşa gel û jinan di nehê cotmeha 2019 de hemleyeke dij şoreşê hatiye destpêkirin. Em ê li hemberî vê dij şoreşê tekoşîna xwe bilindtir bikin. Em ê ji bo bîranîna Hevrîn modela siyaseta demokratîk, ji bo bîranîna Amara xeta parastina cewherî, ji bo bîranîna Dayê Eqîde, demokrasî û edaletê pêş bixin. Çawa ku gelên Domînîk ji bo bîranîna xwişkên Merîbal diktatoriya Trujillo hilweşandin, wê gelên Bakur Rojhilatê Sûrî jî ji bo bîranîna hevrînan diktatoriya faşîsta Erdogan hilweşînin. Em dibêjin dagirkerî tundî ye, em ê berxwedaniya hevrînan faşîzm û dagirkeriyê têk bibin. Em dizanin ku tekoşîna me parçeyeke ji tekoşîna ku li li hemû aliyên cîhanê yên li hemberî diktatoriya faşîst disekinê. Em bi van tekoşînan ve xurt dibin û wan jî xurt dikin. Ji bo wê jî em ji hemû jinên cîhanê re bang dikin tekoşîna xwe ya hiqûqî ya hevbeş bidin meşandin da ku Erdogan ji bo sûcên şer bê darizandin. Ji bo tekoşîna me piştevaniyên jinên cîhanê em silav dikin û em banga wan dikin ku axa Bakur Rojhilatê Sûriyê biparêzin û em tekoşîna xwe xurttir bikin. Li ser vî esasî em banga hemû jinên cîhanê dikin da ku li hemberî tundiya dewletê ya rêxistinkirî, li hemberî faşîzm, mîtîngerî, polîtîkayên dagirkeriyê û her cureyên tundiyê li ser jinan tên meşandin em tekoşîna xwe bilind bikin. Bijî şoreşa jinên Rojava, bijî Yekîtiya Demokratîk a Gelan, Jin, Jiyan, Azadî. Kongra Star, Meclisa Bakur Rojhilatê Sûrî, Meclisa Jinên Sûrî, Yekîtiya Jinên Suryanî, Meclisa Sûriya Demokratîk, Bîrwa Jin a Partiya Pêşeroja Sûrî, Tevgera Jinên Ciwan, Koordînasyona Jinên Xweseriya Demokratîk û Jinên Komunîstên Şoreşger. Bernameya me ya îsal ya 25 ê Mijdarê bi vî awayî ye. 23 mehê saet 10 Munesiqiya Jin ya Rêveberiya Xweser komxebatekê li salona Zana çêdike. Wê li herêma Firatê daxuyanî ser navê Partiya Pêşeroja Sûriyê were xwendin. 24 ê heyvê saet 11 Însiyatîva Dengên Jinan li ber Desteya Jinan daxuyaniyê wê bidê. 25 ê mehê bajar bi bajar meşên girseyî xweser wê werin çêkirin. 26 ê heyvê HPC Jin semînara wê bidê û meclisên Kongra Star yên Serê Kaniyê û Girê Spî wê cuda cuda daxuyanî bidin. 28 ê heyvê Rêxistina Sara li Qamişlo, Weqfa Jina Azad li kampên koçberan wê daxuyaniya bidin. Sihê heyvê Saziya Malbatên Şehîda li goristanên şehîda bajar bi bajar daxuyanî bidin û mûman pêxin. Yekê heyvê Yekîtiya Jinên Suryan wê çalakiyê xwe rabin. Duê heyvê Meclisa Bakur Rojhilatê Sûrî ji bo piştgiriya YPJ wê meşa li hemû bajaran seranserî Bakur Rojhilatê Sûriyê li dar bixin. Siyê heyvê çalakiya Tevgera Jinên Ciwan. Çarê heyvê çalakiya KPC bi zarokan re. Pêncê heyvê Komcivîna Partiya Pêşeroja Sûriyê. Şeşê heyvê çalakiya Meclisa Edeleta Jin. Heftê heyvê çalakiya jinên partiyên siyasî, nehê heyvê daxuyaniya Meclisa Jinên Sûrî û dehê wê weke fînal daxuyaniya Rêxistina Sara li ser Şehîd Hevrîn Xelef.